Belê temaşevanên hêja niha birêz Îsmet Şêx Hesen behsa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dikir. Em ê niha li ser nexşeyê behsa vê erdnîgariyê bi giştî bikin. Ji Dêrhafirê heta bi Şêx Mexsûdê ji xwe her du nuqte ne ê ku tevlihevî lê derketin û doh jî bûyerek li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çêbûbû. Em niha lê temaşe bikin. Hûn dizanin ku ji bo Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên Helebê ku her du taxên Kurdan in, Li wê derê di yekê Nîsanê de peymanek hatiye îmzekirin, 14 bendên wê hene û gerek li gor wê were tevgerandin. Her du taxan de hêzên ewlekariya hundirîn hene û li dewrûbera wê ango li taxên din ên Helebê hêzên girêdayî Şamê hene, ew jî ên ewlekariyê ne. Gerek hevkoordîne û tensîq di navbera wan de hebe. Lê belê doh Bûyerekî berovajî vê awayî çêbûbû, hêzên bi ser Şamê ve dixwestin derbasî hindek bendên kontrolê yên hêzên ewlekariya hundirîn bibin û di encama wê de şer derket. Li gor ku hate ragihandin, ji çekdarên Şamê him kuştî çêbûn, birîndar jî çêbûn û him jî hejmarekî wan hatibûn dîlgirtin, lê piştî danûstandinan ew çekdar ji bo Wezareta Parastinê hatin vegerandin yan jî hatin radestkirin. Ji vê derê ji Dêrhafir heta Şêx Meqsûdê Yanî ev xeta han di bin kontrola çekdaran de ye. Bêtirî xwe El Emşat li wê derê ne. Komên girêdayî dewleta Tirk in. Xwedê giravî Wezareta Parastinê a Şamê dibêje ew di bin kontrola min de ne. Lê heta niha gelek binpêkirin li wê derê çêdibin. Mînak ji bilî şer û êrîşên ku em behsa wan dikin, li wê derê gelek mirov hatine girtin. Yanî kesên ku dixwazin ji aliyê Tebqa biçin Dêrhafirê û di ser vê riyê derbasî Helebê bibin, gelek kes hatine girtin, fidye ji malbatên wan hatine xwestin hetanî ku serbest hatine berdan û heta niha jî hejmarek ji wan hîna jî girtî ne. Bi gotineke din, di vê herêmê de hîna tevlihevî heye. Ew çekdarên ku behsa peymanan dikin, behsa agirbesta dikin, li wê derê van binpê dikin, biryaran binpê dikin û li gor wê tev nagerin. Guman hene ku ev çekdarên han ne di bin banê Wezareta Parastinê de ne û bi serê xwe gavan davêjin. Ev jî tê wê wateyê ku Wezareta Parastinê heta vê kêliyê jî nikare van çekdaran di bin banê xwe de kontrol bike yan jî biryarê xwe li ser wan bisepîne.